Raperê Kurd Şerîfo yanî Şerîfê Omerî lê nebêjî Şerîfo kes wî nas nake. Her cara ku klîbeke nû derdixîne serê ciwanan tevlê hev dike. Bi rastî entîke ye. Bi pîjama derdikeve pêşiya kamerayê û rap dike. Mijara ku li dibijêre jî kincên ku li xwe dike, keçikên ku di klîbên wî de li dora xwe kom dike wan direqisîne, her tiştê wî ji raperên din cudatir e, balkêştir e bêguman. Hem bi xwe muzîkê çêdike, hem jî gotin yên wî bi xwe ne. Vê carê kîne hûn kîne kire vîdeo klîp. Zorê ne bi dorê, bû guherînin rolê, dinya hildin jorê, Dihok û Mexmûrê, ala rengîn xuyayê li Mahabat û Hewlêrê, govend dilêdin def û daholê. Tilînin tilînin Kurd li pişta min in, hê nêzîkî ala min bibi dijminê min in. Em yekin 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 yek dest û parçekin, em yekin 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 em ê bi ser kevin. Şêr şêr e çi jin e çi mêr e, keçikê Kurda şer dikin axa wazî bû zêr e. Em natirsin ji dengê top û tivinga, daweta me yê li şer û li cenga. Dahola cengê lê da em nabêjin of, her derê amade nin her bêje û klaşînkof. Dengê doza me rabin her derê belakin, kîne hûn kîne li her derê bankin. Kîne hûn kîne, em Kurd in. Em xwediyê vî warî ne, em Kurd in. Mîtan û mîdî ne, em Kurd in. Ji gelê arî ne, em Kurd in. Kîne hûn kîne, em Kurd in. Em xwediyê vî warî ne, em Kurd in. Mîtan û mîdî ne, em Kurd in. Ji gelê arî ne, em Kurd in. Firarê serê çiyan in negirtî xwînî ne, bi milyona em henin, ne bê xwedî ne, xwedî maf in, xwedî dîrok û kultûr in, hildin ala Kurdistanê û bêjin hûn kî ne, ya hola û ya hola û padîşahê melek, ez kurdekî serhişk im û bi mirina bi henek, bi kurdarin li. Ev Şerîfo bû, Şerîfê Omerî ku bi xwe xelkê Qamişlo ye. Ez ê biçim bajarê Baximê, Almanya, rapperê Kurd Şerîfê Omerî bi min re ye. Belê. Hazir e Şerîfo? Şerîfo hazir e bînin. Şerîfo tu bi xêr hatî. Pîroz be, tiştekî xweş çêkiriye. Tu dikarî ji min re bêjî çi dixwazî Şerîf? Ez. Her klîbê te, klîbeke te rengeke, gotinê te rengên ecêb in. Bi pîjame derdikevî, keçikên Alman û Ewropî li dora xwe kom dikî, xortan kom dikî. Cihê ku tu klîban lê çêdikî pir ecîb û xerîb im rastî. Tu çi dixwazî? Armanca te ji vî karî çi ye Şerîf? Di destpêkê de Dilbo Xwînî dikim û spasiya kanala Rûdaw mêvanê we. Wek ku her kes Şerîf û bi Kurdî dest pê kir, welatperwî bi taybet ji bo vê adarê Kurdî çêkir bi navê Kîne Hûn Kîne ku her dizanî yanî ev belê berê ye çêdikir me behsa vî stylê xwe kir. Dîsa jî behsa yekîtiya gelê Kurd piştgiriya ciwanên baş Rojava kir. Şoreş kur hebe Kurda de ez pişta Kurdek tevlî ti kesî bûye ji bo Kurd û Kurdistanê te Şerîf dengê te nexweş tê yanî dengê te bi xwe xweş e lê mayka te ne baş e nizanim deng pir min nebîst bi rastî. Îro hem îro roja jinan e jî tu dibêjî tu behsa jinan jî dikî di vê klîba xwe de. Dengê dengê teknîkê ji dora min tê dengê dengê teknîkê ji dora min. Deng çêkin zehmet nebe ew kar. Dengê bira dengê min baş biçe Şerîfo dengê Şerîfo jî baş were min. Kerem ke bêje ez belkî bibîsim. Min got wek wek min got ji bo heta kiriye ez behsa taybî çi behsa hûn dizanin ez gelekî ser behsa êzîdiyat ew jî jin gelekî jî piştgiriya we bikin. Em war bisekinin, vê strana xwe dîsan behsa şoreşa Rojava kiriye, behsa Qamişlo kiriye, behsa cihêlê Duhok wek wek hemî carê wexta hûn stylê. Protest yanî meselen çi me dikar dikarî bêjim re bêjî. Sebeb çi ye ku tu meselen bi pîjame derdikevî klîbê çê dikî? Hemû cemaetê bi te re jî eynî wek te teqlîde te dikin. Rast e. Bêceme kes nikare bêceme li xwe kewte yanî xelkê gişa fêm kiriye welat vê şerefêtik na ême bêcema derdikevin demek dijî em şorta derkevin dilbixwîn. Aha em şortan derkevî. Baş e hinek nikarin ji te re bêjin yan jî kesekî ji te re negotiye Şerîf tu exlaqê ciwanan xerab dikî. Dilbixwîn li gotinê min guhdar bikin xwe zanibim exlaqê ti kesî xera nekiriye yê ku wisa bêjî jî ji xwe kes û nerîna xwe dibêje ne bibêjin jî ew ê ku her em guhdar dikin dînin anca min çi ez çi dikim yani. Te bi xwe mesela gelek kesê ku te nas nekin dikarin bêjin mesela kesekî ku yanî backgrounda wî ya rewşenbîrî tune ye tenê gotina li hev tîne û dike rap û pêşkêş dike lê ez dibêjim te unîversîtê jî xwendî camayê jî xwendiye ne li Sûriyeyê te çi xwendibû? Me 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 çar sala min Helebê Ez însanekî nebê ez çi distirêm niha bes ez fêrî yê bûm hip hop rap ez gelekî bibim profesyonel xwendiye hip hop rap yani ne her kes her dibistanekê jî yani min rap bi biçûkaniya xwe de dest pê kir û ez fêrî wê nab ez dizanim ez çi dikim gelek hene wisa dibêjin Ev çi stranên gelek jê hene jê gelek xelk hene hez nakin. Ev sineta heyatê yê got tên û tiştê kevin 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 bebe wiha keza. Min hêvî dikir dengê te hîn xweştir bihata teknîk ne pir baş bû înternet ez dibêjim ne baş bû. Yan ji cem me bû yan ji cem te bû bi her hal gelekî spas. Her serkeftî bî û careke din ev klîba ku te çê kiriye pîroz be.